min e. Eger dinya hemî gul bin, gulek tenê besî min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e. Ay gula me divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Gula me divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Biram li nav gulîstana, geram li nav gulîstana, wek gula me di nav danîne, wek gula me di nav danîne. Kanî rojan te bibînim ji hemî renga xemla xwe bikî. Kanî rojan te bibînim ji hemî renga xemla xwe bikî. Mane bese te dil helan, mane bese te dil helan. Ma te divê tu çi li me bikî, ma te divê tim tu çi li me bikî. Heger dinya hemî gul be, gulek tenê besî min e. Heger dinya hemî gul be, gulek tenê besî min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê. Eger dinya hemî gul bin, gulek tenê besî min e. Eger dinya hemî gul bin, gulek tenê besî min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e. Guh nadime gotinê di xelkê, madem gulê bi dilê min e. Ay gula me divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Gula me divê diyar nîne, dilê min ji ber wê xemgîn e. Biram li nav gulîstana, geram li nav gulîstana, wek gula me di nav danîne, wek gula me di nav danîne. Daniya ava heyatê, şekir û qend û nebatê. Daniya ava heyatê, şekir û qend û nebatê. Wey li ser çavê min hatê, dil ji min bir waxtê dadê. Wey li ser çavê min hatê, dil ji min bir waxtê yadê. Dil ji min bir waxtê yadê. Dil ji min bir waxtê yadê. Bextiyadê min tu dîtî ew bi rojê dil ji min bir Bextiyadê dil ji min bir Bextiyadê dil ji min bir Bextiyadê. Silav da min bi çava agirek berda hinavan. Silav da min bi çava agirek berda hinavan. Way Xwedê mala te avan dil ji min bir wextiyadê. Way Xwedê mala te avan dil ji min bir wextiyadê. Dil ji min bir wextiyadê. Dil ji min bir wextiyadê. Ev dem hemû demê we xweş bin guhdar û bînerên Êzgeha Bûyer FM xelekek nû, mêvanek nû, şevek xweştir û nû li gel min ez birayê we Îbo Can û bernameya Hunervîn. Mêvanê xeleka me ya vê heftiyê ji ava ji kaniya ava Botanê vexwariye û li Dêrika Hemko subaya stranê kiriye. Dengbêjî 100 sedî li fisala wî tê dengxweş û hunermend Xalid Cûdî an Xalid Dêrikî. Bendî me bin em tên. Cizîre Cizîre memane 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 Cizîre Cizîre zerye werdîlane Cizîre Cizîre memane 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 Cizîre Cizîre zerye werdîlane. Cihê begaw mîre memane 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 Cihê begaw mîre zerye werdîlane Cihê begaw mîre memane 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 Cihê begaw mîre zerye werdîlane. Cizîr ber sor memane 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 Cizîr ber sor zerye werdîlane Cizîr ber sor memane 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 Cizîr ber sor zerye werdîlane. Beşkoş dorman dora memane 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 Beşkoş dorman dora zerye werdîlane Le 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 nare le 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 nare le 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 nare Narin kubare zozane malaba. Guhdar û şopînerê me dîsan vegeriyan bernameya xwe bernameya Hunervîn û hunermend Xalid Dêrikî tu ji Dêrika Hemko hetanî Qamişlokê Qamişloka Evînê te hatî bi xêr û ser çava hunermend Xalid Dêrikî. Gelek spas ser çavan. Ji xwe em jî keyfxweş in îro beşdarî bernama Hunervîn bûne. Em ji bajarê Dêrigê hatine wek her kes dibînî îro bajarê Dêrigê hinekî xemgîn bû. Ji xwe ne xemgîn e. Her em ê demê em dawa azadiyê dikin em ê kesên bedêlên giranbiha bidin. Îro jî heval Şiblî me spart axa pîroz spart dilê xwe. Rojane li ser Bakur û Rojhilatê Sûrî êrîşên dagirkeriya dewleta Tirk hene. Di wa êrîşa de jî hevalên me yên hêja kesên qedirgiran û ji xwe binesaziya me ya Rojava jî hat armanckirin berê demekê. Îro jî em heval Şiblî bi bîr bînin û di bîranîna wî de hemû şehîdên azadiyê bîr bînin, bejna xwe li ber wan tewînin. Em ê wek destpêk em ji Dêrigê me dixwest em. Ji xwe ji bo wê kê hunermend Xalid min ê bigota em bernameyê bi stranekê dest pê dikin û ji bo wê yekê jî te tiştek ji bo heval Şiblî û û şehîdên ê doh li Dêrikê çêbûne te tiştek hazir kirî fermo ka em em guhdarî bikin bê te çi hazir kirî. Berhemek nû îro heval Baran û û alîkariya Koma Cûdî hat belavkirin ji bo bîranîna heval Şiblî em wê bêjin. Canê hemû pakrewanan silav. Ferhad û Şiblî cewî heval e Ferhad û Şiblî can yek şepal e Ferhad û Şiblî cewî heval e Ferhad û Şiblî can yek şepal e Navê mam û pismama hildan jor Stêrên geşin rengê şemalin Stêrên geşin rengê şemalin Navê mam û pismama hildan jor Stêrên geşin rengê şemalin Stêrên geşin rengê şemalin. Ferhad û Şiblî zûyê delal e Ferhad û Şiblî can şîr helal e Ferhad û Şiblî zûyê delal e Ferhad û Şiblî can şîr helal e Cergê diyane sebra pîroz e Roja cengê de şûr û mertal e Roja cengê de şûr û mertal e Berxê makane sebra pîroz e Roja cengê de şûr û mertal e Roja cengê de şûr û mertal e. Spas. Gelek spas ji bo vê strana xweş. Rastî gelekî xemgîn e. Çawa tu wilo mamoste te awaz jêr danî, te helbesta wê na? Ev ji gotinê kê ne ev? Ji xwe ev awaz û gotinê wê heval Baran çêkirine. Bûyer pêr çêbû û ev Şiblî û Ferhad du birayê cîwî ne. Her du şehîd ketine. Yanî berî Şiblî Ferhad şehîd ketibû. Ma Xwedê li giyanê wan. Û piştî wê Şiblî şehîd ket. Ev heval Şiblî ji nêz tên naskirin û timî bi me re bû û wek heval jî û wek hevalê şer jî. Yanî timî me didît. Ji xwe berî şehîd bikeve rojekî hat cem me çand û hunerê. Mêvan bû gel me. Û heval Baran jî wisa ji nêze bû nas dike. Demê şehîd ket bûyerek bi êş bû. Ji vê malbatê heft kes şehîd ketine. A ji bo yekê wek. Erkek ser milê her hunermendekî li ser milê me kom taybet û heval Boran bi hev re û gotina Ozgê wî û roja xwe de me qeyd kir û Belê baş e em sersaxiyê ji malbata we re û malbata hemû şehîdan re dixwazin. Belê em ê hinek komentê destpêkê jî kamê binerin bê çi koment ji me re hatine heval hunermend Xalid Dêrikî, Firyal Şêx, Yasîn Yasîn Botan, Bûyer Sîbaq El Beramij El Raîa, gelek spas Yasînê Delal, Firyal Şêx, Nehnê Mutabiîn Sot Bûyer, Elî Hisên, Sersera û Serçava û Riçê Meynî Delal, Yisra. Yusra Êvar baş cemaet ser sera û ser çava. Yusra Ebdullah Êvar baş Xtî Firyal Ehmed Rustem Firyal Şêx ser sera û ser çava. Li vê de komentê me jî hin bi him zêde dibin. Silavê xwe ji hemû kesê li me temaşe dike û guhdarî dike. Silav bo we ser sera û ser çava. Xalid Dêrikî pirsa min î timî ez dikim. We çawa dest bi karê hunerê kir? Ji xwe herema me bi çanda xwe zengîn e, bi hunera xwe zengîn e, bi dengbêjiya xwe zengîn e. Ew qeysî ji hunerê re kar dike. Timî em binêrin, em dîroka xwe binêrin ku Kurdê me bi timî hatiye asîmlekirin, timî dagirkerî li ser singa axa Kurdistanê ye. Dijmin hewl daye zimanê Kurdî tine bike, çanda wî tine bike. A ji ber ku çanda me, zimanê me zengîn e, hunera me zengîn e, nekarîne tine bike. Pir pir milet pir milet wenda bûne çûne dagirkerî de. Ama çanda me ji ber ku zengîn e, dîroka me jî, tarîxa me jî di wê çandê de hatiye veşartin. Wa bûyera, wa çîroka, wa dengbêjiya. A ji bo yekê em jî di nav vê vê civakê de mezin bûne. Me dengbêjî guhdar kir ya resen ya herêmê. A li ser wê hin bandora xwe li me çêkir, zarokatiya xwe de bandor me çêkir. Û me jî çavê xwe Di şoreşê de vekir. Di salên heştiya de şoreşa azadiyê demê dest pê kir. Wê demê di şoreşê de lingekî esasî yê çandê hebû. Huner û çand hebû. A li wir de jî bandora wê hinekî li me bû. Dengbêjî û hunera şoreşgerî hinekî bandor li min kir. Li ser wê esasî min dest karê hunerê kir. Yanî di kesayetên wê demê stranên digotin komê komên koma berxwedan bî, koma cûdî bî, komên rojava bî. Hunermendê wek Xeyl Xemgîn bî. Dengbêjên wê demê wek mesela em bêjin. Wê çaxê dihatin vir jî bêtir moralê we zêde dibû. Dengbêjê wê demê Cemalê Mihê bî, Evleyê Simê bî, Fazil Cizîrî bî, Mela Xeyrî bî. Ka kesayetana hemû jî bandora xwe li me kir. Baş Xalid, destpêkê bandora kîjan hunermendî li te bû bi taybetî? Piranî Xeyl Xemgîn. Xelîl Xemgîn. Yanî demê min ji dengê Xeyl Xemgîn dest pê kir. Min stranê wî wek yekemîn stran mesela min nivîsand û min dest pê kir min stranê wî. Ama berî wî mesela komên cuda cuda hebî, dengbêjî hebî. Mesela min guhdar dikirin ama min ji xwe re nedikir wek karek esasî. Em jî guhdar dikir digot. Bes demê min dest gava yekemîn min bi dengê Xelîl Xemgîn dest pê kir. Yanî hunermendekî mamostakî wek Xelîl Xemgîn ew jî bi nav û deng dengê xweş û hêjayek mirov lê guhdarî bike û bandora wî nal mirov be. Kî destpêkê bû alîkar bi te re di warê hunerê de hunermend? Di warê hunerê de bavê min wek yekemîn kes ew min re bû alîkar. Û hevalek hebû navî Merwan bû. Eva her duga yanî yek ji bavê min ji min re saz anî û ew kasetên Xeyl Xemgîn anî got li ser va strana fêr bibe. Ewî kesê dî jî Merwan jî ez birim cem mamosteyekî, mamoste Etar jî dibêje li Tapkê bî koçerat de. Ew te fêr kir li ser muzîkê yan li ser hem li ser muzîkê û hem li ser êdî ez wê demê 97 ez beşdarî komê jî bûm. Koma Wanê wê demê koma koçera. Yanî wek sala destpêkê ez piçûk jî bûm ema min nava de ciyê xwe girt û sahnekî wek destpêk ewa min re alîkar bûn û demê min stran gotin hêdî hêdî kesên derdora min kesayetên min nas dike yên derdora min milat Yên nas ewa jî teşcîh kirin yani ku dengê te xweş e. Hêdî wisa hevalên min. Amûreyên tu lê dixî jî ew çi amûre ne? Tembûrê dixim. Tembûrê tenê amûreya te taybet e. Piçek lê dixim. Baş e hunermend Xalid Cûdî, ka em li stranekê dî jî ji te guhdarî bikin, ka bê te çi ji me re hazir kiriye, te çi lîsta te de heye? Strana Şehîd Hogir Quling hatin ji berî ye. Fermo, kerem ke. Quling hatin ew qulingê beriyê Sîdaye ser zinaran û geliyan Ez xas bûma di nave pên hevalan Bi per bûma mîna qaz û qulingan Digeriyam ser kendal û zinaran Digeriyam li deşt û wan baniyan Min bidîta Ew çiya û zozanan Digeriyam ser kendal û zinaran Digeriyam li deşt û wan baniyan Min bidîta ew çiya û zozan û wan. Quling difirin li ezmanên bilind Sînga vêtiye rev bi rev û tên ser min Quling difirin li ezmanên bilind Sînga vêtiye rev bi rev û tên ser min Bayekî sar diket nava dilê min Gul û keder derdikeve ji hestê min Digeriyam ser kendal û zinaran Digeriyam li deşt û wan baniyan Min bidîta ew çiya û zozan û wan Digeriyam ser kendal û zinaran Digeriyam li deşt û wan baniyan Min bidîta ew çiya û zozan û wan. Spas. Ew dengê Zîzê Zelal, ew dengê netewî sax bi hunermend Xalid Dêrikî. Gelek spas bo vî dengê xweş. Dikare ji me çekî behsa vê stranê bike? Ev stran ya Şehîd Hogir e. Şehîd Hogir jî hem hunermend bû hem şoreşger bû. Dîsa jî ew jî di encama êrîşên dewleta dagirker de jiyana xwe ji dest daye. Û kesayetên weke wî Cem me wek insanên pîroz in rastî. Kesê hem hunere bike, hem hunera şoreşgerî, hunera gerêrî û netewî bike û hem jî li hemberî dijminê xwe, li hemberî dagirkeriyê di şer de be. Kesayetên wisa ji bo me kesayetên pîroz in. Mirov bikaribe timî kesayetên wisa bîr bînin. Hunermendên me, dengbêjên me hemû jî em bêjin hunermendên dengbêjên kevn jî rastî jî kedekî wey pîroz di resentî û zengînbûna çanda kurdî de hiştiye, parastiye û nifşên nû jî li ser xwe fêr kirine û jiyan kirine. A kesayetên wisa rastî jî mirov bi hewl bide mirov va bîr bîne. Baş e, baş e hunermend Xalid. Min dixwest bibêjin û Gotin û awazê vê stranê jî ez pirsa. Ew jî ew jî yê Şehîd Hogir e. Ew yê Şehîd Hogir e. Gelek spas. Baş e Xalid. Em ê stranekê dî ji we guhdarî bikin. Dibe. Em ê niha stranekî dengbêjiya herêma Bota bêjin. Belê kerem ke. Ew jî çîrokek xwe heye. Di karên xezalan de çîroka wê dirêj e. Belê. Em ê bêjin bi hêvîne bi dilê we be. Hay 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 kurmali Gel ya biyaware heylaviş Ax tifeng ya tifeng girtin veger ya hat malew Kuştine efin bavê karkan Ax hejalê mezin bîdarew Wey dilo bikula Sosine seran mı pir bine Ey babo Abdülkerazil katli nabe Hay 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 kurmali Şevke çilya direj xewa min ayê heylaviş Ax biz bilim bîne pêwra pala xwe dayê Yeqîna min tê wê yeqînê Mehmed Beg Şêxê nêçîrvana namînê Lewma xêr û bereket nema ser ülkê vê dinyayê Wey dilo xiraboy Ez evdalê Xwedê pîr û kal dibim Ey babo ev dilkê rezîl qet bîr nabe Hay Tu rabe wê rabe rabe yeman Tu rabe wê rabe rabe Eşkopeyê berde ve şarabe yeman Paşo te dünya xirabe Tu rabe şevê razanê yeman Tu rabe şevê razanê û melhema li ser kêtanê yeman Xezal veşiyan seyranê Tu rabe şevê nevînê yeman Tu rabe şevê nevînê û melhema. Ser birînê yewman xezal meşyan şevînê. Hay maşallah deng xweş deng xweş gelek spas. Ev jî stran destpêkê wek serêlî ye. Rengê wa rengê wa ma wala stran. Serêye lavij jê re dibêjin. Û ya peyvê brûte ye. Brûte êdî brûte stranên girane ne. Yanî hinek dibêjin hinek li wa dizivirîn. Belê belê belê. Min baş fam kir. Baş e hunermend Xalid em ê hinek komenta jî bixwînin ka em ê em ê binerin bê çi komentin neh jî ji me re hatine. Ji xwe hunermend Xalid Dêrikî îro mêvanê bernameya me ye. Em gelekî kêfxweş in bi rastî bi hatina te hunermend Xalid Dêrikî. Şadî Têldarî silav bo te hunermendê hêja û delal. Silav û rêz mamoste Xalid. Ayazê delal niyad kon xweska cîhan şû kî xelq tiktibî. Firyal El-Fen El-Asîl Eganî min Dêrîk Dêrika Hemko gelek spas. Cîhan Xelîl Abû Selah El-Xanî Ciya Asif ser sera û ser çava. Hunermendê hêja û delal Îmad Xelef bavê Rogeş xwe ew jî guhdarî bernameya me ye. تحية لكم الفنان خالد جودي والفنان إيبو جان وفريق العمل حلقة ممتعة شهيد نامر gelek spas Îmadê Delal hunermendê hêja Bawerim ev nameyê me ne ev komêtê me yî hatine Cîhan Xelîl ser sera û ser çava Mizgîn Hacî Hacî Mûsa Ser silav ser çava hunermend Hacî Mûsa silavê min bo te û silavê hunermend Xalid Dêrikî jî bo te hene ser sera û ser çava Hacî Mûsa. Silavê me jî bo hemû kesên beşdar bûn komentê xwe nivîsandin silava ji dil ji bo hemû dibêjin û silavek taybet germ jî ji bo mamostê me Şivan Me re îro sazê dixin. Destî wî sax bi. Rastî ez demê demê saza wî saza wî na gelekî xweş e. Ez demê ez bihîstim wisa hestê min xurt bi xweş dibin. Şivanê delal hevalê din jî ser orgê jî destê we sax bi gelek spas. Em kêfxweş in ji xwe bi hatina we û hatina şivan. Ji xwe mamosteyên muzîkê ne gelek spas Şivanê Delal. Xalid em ê hinekî behsa rengê reng û navê hinek stranin devera Dêrika Hemko bi taybet devera Koçerata em ê hinekî behsa wa bikin. Tamam. Niha Dêrik wek coxrafî û Koçerat jî Girêdayî Botanê ye. Tey di berê sînor navbera Kurdistanê de nebû. Koçer, koçerên wê demê tey dîsa federasyonê koçera hene ew jî eşîrên wisa federasyon hilf in wek dibêjî her hilf her pênc eşîr, çar eşîr, deh eşîr hilfek in. Timî hev re diçûn zozana û dihatin. Di Dêrigê Koçerên mîra hene piranî, kiça hene, teya hene, xêriga hene, mîsareşa hene, batuya hene. Evana meselen diçûn zozana, demsalê biharê de diçûn û demê dibû payîz ber û zivistanê çû wêdê sar dibû êdî. Koçer in. Eh, koçer. Dihatin, dihatin xwe berdan bergê, xwe berdan deştê, cihên germ. Zor sar bûn, çiya bû, zozan in. 1925 de demê sînor hat danîn qismekî ji wa koçera li vî alî man sînorê sînor ket navbera Ero timî dibêjî koçer wek teyrê her in maşallah. Ji xwe timî digerin. Êdî Dêrik wek coxrafî jî Botanê hat qutkirin. Wek sînor piştî hat danîn û civakên Dêrikê jî jiyan dikir ew ji hemû Xwezayî derveyî koçer e ha ku her eşîrên din jî civakên din jî ew jî girêdayî Botan e. Botan ne tenê koçer e. Botan qismek jê koçer hene qismê dî jî eşîrên dî jî heyên Botan e. A li wir de ji bo yekê. Eynî mesela Dêrikê çawa eşîrên di jî hene û koçer jî hene. Ban yanî ew bermaya çanda resen Bermaya çanda resen di Rojavayê Kurdistanê de em karin bêjin Dêrigê maye. Hanî ji Botanê wê çanda wê kevin hinekî hê parastiye, xwe para maye parastî. Yanî Dêrik hîn parastina çand çanda Kurd e. Folklor û çanda Kurdî. Ne tenê di milê stran û hunerê de jî, milê cilûberga de jî, milê danûstandina de jî, milê xwarin û vexwarinê de jî çanda wê hinekî hê li ser koka xwe maye. Belê rast. Ji ber ev mesela em bijin Qamîşlo Hesekê wa bandora Ereba pir lê bûye. Hetanî Bandora çanda çanda Ereba lê bûye. Mesela milê din ve jî bandora çanda Tirkî lê bûye. Yê Farsî lê bûye. Milê Başûr jî milê heya Dihokê wa bandor lê nebûye bes milê Hewlêrê wa bandor lê bûye. Silêmanî bandora Ereba çar parçe bûne her parçak jî bandora ji bo yekê stranên herêma Dêrikê jî ev in. Em bijin coreyên wê hene. Zengîn e coreyê xwe. Mesela Serêlî hene. Serêlî wek tu bêjî sêwan e. Sêwan bin sêwana wê de mesela payîzûk hene, heyranûk hene, xizêmûk hene, lavij hene, lawik hene, birûte hene. A di vir de jî mesela birûte jî he yê giranî ne. A vêca derveyî wê cûreyên stranên şahiya hene, yê palehiyê hene, yê şîna hene. Şîn. Yanî ji bo yekê pir cûre di bota de heye. Û Dêrigê de. Ka Xalid tê çi ji me re bêje ana? Em niha. Tê çi stranê ji Em niha. Diyarî me û diyarî hemû temaşevanan Em strana xwe û te bêjin yan em stranek dî bêjin? Na în dema am û te mayî. Ê de ka em ê em ê dêra hînê bêjin. Ferbo. Dengbêjiyê. Were derahînê Ax lo derahînê Wele lê delala dilê min ê tu weke voka. Ax lo li ser hêlînê Wela bila ji xêra Xwedê re tê bîka mala bavê min ya bila hefsala van qatil û mehkûmê Were weyla li min dêr kulê hefsika Ax lo vê Mêrdînê. Hale dinim goy şev şeve Ax lo şeva xêra Wele mela çû mizgeftê keşe û metrana berê xwe da. Ax lo ehkem nedêray. Wela wezê hingê terka çavê reş û belek bikim heta ser sigêm vexirêna. Were weylan min dêr kulê. Ax lo tevr û bêra. Bejnarin dê ji qewaqê şûr hingî bê pêşde laqê Edî beze dewe ez kuştim rindê li wê meraqê Nabe nabe rindê nabe kenê şîrîn. birîne Nabe nabe rindê nabe Kenê şîrîn ji vê nabe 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 rindê nabe Hezkirina te ji vê nabe. Spas ew dengê xwe jî ji bîr nabe hunermend Xalid. Gelek spas gotin û awazê vê stranê. Em nas Efrînî ne ev yê herêma Efrînê ye. Walla min got wilo nêzîkî nêzîkî herêma Efrînê wilo. Ê rast e. Gelek spas bo vî dengê xweş û vê strana ki te neqandî û gelekî Folklorê Efrînê ye. Gelekî spas. Baş e hunermend Xalid em ê hinekî komênta vegerin ka bê çi komêntên hin jî ji me re hatine kê silavê xwe ji me re şandiye. Yasîn Botan, El-Mecd wel-Xilûd li erwahihim we li erwah cemî'eş şuheda gelek spas. Yasînê Delal, Sed rehme li gora şehîda be. Qehreman Hesen, Mesel xêr mamoste Îbo can we li dayfike El Fennan Xalid Dêrikî, ser sera û ser çava Firyal Şêx Abûyî Allah yirhemû Kan Koçer, ser sera Firyal û silavê me silavê me ji hemî koçera te re. Xarziya koçera. Xarziya koçera belê rast e. Qehreman Hesen, Firyal Şêx Koçerat û Exwan û Lad û Em. Îbrahîm Seyid, Silavên bo te Îbrahîmê delal şêrîn. Tehiyatî lekum û adîf û ehle tehiyatî li şe'b Dêrîk el esîl we cemî el koçerat. Gelek spas ji bo van nameyê xweş. Kam hinekî behsa berhemê te bikin hunermend Xalid Dêrikî. We çi berhem we çi berhem hene? Yê min behsa berhemê te berhemê min min li ser serokatiyek heye. Li ser yê te ne saz û awa yanî yê min e. Yên evînî di sê stranê min hene. Helbestê te ne? Yên evînî ne ew serdemê. Tiştekî yê xwe te ji me re negot me. Wela ez dikarim parçeyekî xwe jî di Hema tiştekî wilo kurd em em ji te guhdar. Ez hema meqtayek wisa bêjim. Hema hema wilo xwezayî. Xwezayî. Sebra dilê min sariya te nabînim nav zeriya Sebra dilê min sariya te nabînim nav zeriya Benda te mam dil heliya zi benda te mam dil heliya Wa çavreşê wa sariya wa çavreşê wa sariya Sibe daweta gundiya were destê min sariya Îro daweta gundiya were destê min sariya Xemla ku bendim zeriya piska berde serwariya Xemla ku bendim zeriya piska berde serwariya Wa çavreşê wa sariya wa çavreşê wa sariya. Ev stran bi xwe ya dîlanê yan Erê rîtmê şêxanî ye. Yan şahiyê. Em karin ji xwe re bin em Dikarî şahiya dibêjin. Navê ye. Bi rastî yanî wisa germ e wisa Gotinê xweş in. Xweş gotinê wê naxweş in bi rastî. Projeyên wê taybet yan yên Gel komên we çi hene? Ji xwe me wek Koma Cûdî em piranî bi Koma Cûdî re tevger tevger dikin. Em ne mesela şexsî Projeyên we nêz hene yani? Em wek Koma Cûdî me Newroza çûyî me albumek belav kir. Me albumek belav kir. Li ser wê demê pêş meha pêşiya me de em ê konsert çêkin ser televîzyonê. Em wê albuma xwe pêşkêş bikin. Û ji xwe Serkeftî bin inşallah. Spas. Ji wek din jî ji bo Newrozê, ji bo demsala Newroza nû em hazirtî dikin. Wek din jî stranên me me niha wek kom berhemek hazir kiriye. Gotinê wê yê Birêz Nemir Lûrî Tildarî ye. Awazê wî jî mamoste Şivan çêkiriye. Em wek Koma Cûdî demê pêş em ê wê berhemê qeyd bikin. Û wek din jî li ser. Maşallah Şivan awaza jî çê dike. Awazî pir xweş. Wek din jî li ser 29 şehîdên komkujiya Hemze Begê de jiyana xwe ji dest dayî. Berhemek li ser wa jî em amade dikin. Ew Erdelan awaza wê çê dike. Gotinê wê jî Ednan Brahîm ji Qamîşlo. Mamosta Ednan silavê me ji bo wî jî ji bo Erdelan jî hene. Silavê me ji war in. Ev her du berhem destê me de ne û wek konsert albûma me pêşiya me. Xalid, Xalidê Delal li vir gerek ez û te stranekê pev re bêjin ji xwe me strana Heyzane Heyzane me neqandibû. Ew jî he. Ez te em hevbeş bêjin. Ew jî flogorê koçerata ye. Bi rastî kêfa min bi taybetî ji vê stranê re hat, min got me taybetî em ê vê stranê bêjin. Dibe. Belê fermo. Hîzane hîzane hay leblekine lêlê Hîzane hîzane wey can melhemê canê. Hîzane hîzane hay leblekine lêlê Hîzane hîzane can melhemê canê. Ziravekî sane hay leblekine lêlê Ziravekî sane wey can melhemê canê. Ziravekî sane hay leblekine lêlê Ziravekî sane wey can melhemê canê. Tev nextê xîzane hay leblekine lêlê Tev nextê xîzane wey can melhemê canê. Tev nextê xîzane ay leblekine lêlê Tev nextê xîzane wey can melhemê canê. Girdike girdike ay leblekine lêlê Girdike girdike wey can melhemê canê. Ay girdike girdike ay leblekine lêlê Girdike girdike wey can melhemê canê. Ziravel elbeke ay leblekine lêlê Ziravel elbeke wey can melhemê canê. Ay zirabe elbeke leblekine lêlê Zirabe elbeke wey can melhemê canê. Tebenexte keçike ay leblekine lêlê Tebenexte keçike wey can melhemê canê. Tebenexte keçike ay leblekine lêlê Tebenexte keçike wey can melhemê canê. Kin penîrê ter ay leblekine lêlê Kin penîrê ter wey can melhemê canê. Ken panîrê ter ay leblekine lêlê Ken panîrê ter wey can melhemê canê. Ay taska gurover ay leblekine lêlê Taska gurover wey can melhemê canê. Taska grover hay leblekine lêlê Taska grover wey can melhemê canê. Men serkir yaşar ay leblekine lêlê Men serkir yaşar wey can melhemê canê. Ken panîrê spî ay leblekine lêlê Ken panîrê spî wey can melhemê canê. Ay ken penîrê spî ay leblekine lêlê Ken penîrê spî wey can melhemê canê. Taska Erebiye ay leblekine lêlê. Taska kurmancî ye wey can melhemê canê. Taska erebî ye hay lêv lê gilê lê lê Taska kurmancî ye wey can melhemê canê. Meşkinê hêvî ye hay lêv lê gilê lê lê Meşkinê hêvî ye wey can melhemê canê. Meşkinê hêvî ye hay lêv lê gilê lê lê Meşkinê hêvî ye wey can melhemê canê. Hay gelek spas deng xweş Spas xweş. hunermend Gelek spas. Xalid Dêrikî ew deng sax be deng li dinê be gelekî spas. Ez gelekî kêfxweş im bi rastî me ev strana te vir got. Em jî kêfxweş bûn. Lo ho qesî heyecanê dide mero mero baş germ dibe xweş e. Em ê hinekî komênta bixwînin. Ka em ê binerin bê çi komênt ji me re hatine. Erdelanê Delal ser sera û serçava Heyo Kirîf. Erdelan Amûdê serçava Erdelanê Delal Cîhan Xelîl. Xidir Mîrza Qehreman Ebû Samya Mesel xêr li ehl el xêr Dêrika Hemko Weleke mamoste Îbo Can Dayfike el Ezîz Minewerîn ya Helwîn Gelek spas bavê Samya ji bo vê nameya xweş Hanî Siltan Şev baş ser sera û ser çava Hanî Cîhan Xelîl ser çava. Silavê min ji bo hemû ye. Silavê hunermend Xalid Dêrikî bo we hemîka hene ser sera û ser çava Şêrîn, Qehreman, Feryal hema komêntê me jî Şêro ser sera û ser çava Cîhana Delal, Şadî Têldarî, Şepal Hesen, Ayşe wey tew havano gelek spas Ayşe, Mizgîn gelek spas. Ji xwe nameyê me û komêntê me jî him bi him em dixwazin her pir zêde bibin em gişî hema yek ser em gişî bêjin. Kam herin stranekê dî jî ji te guhdarî bikin ger saza Şivan û mozîka Elî. Em stranekî spasiya her du hevkarê xwe dikin. Gelek spas wela kedekê we pîroz e. Elî û Şivan. Em elqajiyê bêjin stranekî zazakî ye zimanê zazakî. Zazakî ev e. Tiştekî xweş zazakî. Erê em em zêde fehm nakin jê bes zimanê zazakî şêrîn e xweş. El qajiyê el qajiyê wile minê el qajiyê El qajiyê el qajiyê wile minê el qajiyê Hererê mava tu zalima Piyê to ra wez rajiyo Wile minê derdo derdo Derdê to serê me werdo Hererê mava tu zalima Piyê to ra wez rajiyo Wile minê derdo derdo Derdê to serê me werdo. Derd perskena derdê yarê tu sekena persê sarê Derd perskena derdê yarê tu sekena persê sarê. Erê baba kî bêjim bo to ta dîna marê kerdo tarî Wile milê derdo derdo derdê tu serê me werdo. Hererê baba kî bêjim bo to ta dîna marê kerdo tarî Wile milê derdo derdo derdê tu serê me werdo. Hunermend Xalid, em karin hinekî behsa vê stranê bikin, çi tê gotin? Ev stran jî li ser evîniyê. Kê xwe rabin, çi şervan bi, çi siyasetmedar bi, çi rewşenbîr bi, çi hunermend bi. Wek hunermend jî xwestega min, bangawaziya min ji bo hunermenda ye, ji bo vê demê bikaribin ji gelê xwe û şehîdên xwe û destkeftiyên Rojavayê Kurdistanê re bersiv bin, bikaribin vî barî rakin û rola xwe bileyîzin, berhemên li ser vê demê biafirînin. Xalid min dixwest di dawiyê de stranek digavî bin an koçerî bin wilo min dixwest koçerî tişkî wilo tev li hev. Em ê memû em ê parçe parçek mewal bêjin û memû bêjin. Dibe ne? Belê. Wext heye. Ji xwe min spasiya her du hevkarê xwe Merwan Ehmed ser kontrolê û Şêrîn Misewir ser weşana zindî. Silavê me jî ji bo we hene. Û silavek taybetî ji bo çavê Şivan ew jî hazir bûyî me re alîkarî. Gelek spas. Keçe dinem goçiya bilinde fena binem hey fena binem hey fena binem Eyledinem gugul sor bunem naqetinem hey naqetinem hey naqetinem Ez ê li ser çavê te reş û belek tu car dila nahebînim hey nahebînim Ez ê li ser çavê te reş û belek tu car dila nahebînim hey nahebînim. Yaro lalê zerê em gihavî canê. Ay ay memo day gorevî wirem danî. Yaro lalê zerê em gihavî canê. Ay ay memo mema axayê şikaka. Yaro lalê mema axayê şikaka. Ay ay memo berxa berdin bermaka. Yaro lalê berxa rakin bermaka. Ay ay memo day gorevi wirem dani. Yaro lalê serem gehamelata. Dara le home war dara le home dara le home war qacha le home singo pama sho wai we erzerome haw singo pama sho wai we erzerome me devera nism war yakij ve kome me devera nism war yakij ve kome. حبيبي وحبيبي هوار حبيبوك حبيبي وحبيبي وردين مهلهلوك سلمة مكاتب روشي هوار حبيبوك سلمة مكاتب روشي وردين مهلهلوك ساري قربوشي هوار حبيبوك ساري قربوشي وردين مهلهلوك حبيبة أرتوشي هوار حبيبوك حبيبة أرتوشي وردين هلهلوك.